Temaşevanên hêja binêrin. Li vir ez nehatime nûçeyan li ser kağıtekê binivîsînim û ji we re bixwînim. Yan jî hinek ji min re nûçeyan binivîsînin û ez werim vê derê ji we re bixwînim. Na, ev ne karê min e. Karê min ne tenê ew e ku bibim dengê we. Ne tenê dengê we bigihînim aliyên pêwendîdar. Lê hewl bidim ji derdê we re dermanekî bibînim. Madem hûn min yek ji malbata xwe dibînin, li min guhdarî dikin, mala we ava, ez ê jî tu caran we bi tenê nehêlim. Yanî xema we xema min e jî. Gelek caran meselen ji ber wê yekê bawer bikin serê min jî dikeve gelek belayan. Lê xema nexwin. Êdî ji xelkê re siyaset zêde ne girîng e. Xelkê me avê, kehrebê, nan, jiyaneke weke însanan dixwaze. Em li Qamişlo li taxa Hilêliyê ne, binêrin. Cihê avê ye lê xelkê Hilêliyê bê av maye. Dirêî Mihemed yek ji wî xelkî ye. Gazinên xwe bi min dike. Ez jî ji berpirsên Rêveberiya Xweser û Daîreya Ava Qamişlo re dibêjim, heqê we tune ye hûn wê avê ji ser xelkê qut bikin, bi taybetî di vê germa havînê de xelk bê av maye, tîm maye, perîşan bûye. Wî camêrî îro min dît bi rastî vîdeoyek belav kirî, dibêje dil bixwîn, tu li ku derê yî were. Milyona kes li wê vîdeoyê temaşe kirine. Min hez kir hûn jî bibînin ji bo ku hûn bizanibin xelk çi êşa tunebûna avê dikişîne. Dil bi xwîn te nava xelkê tije xwîn kiriye. Te her û bê tê bê mijarek me hey ser niza çi ye. Ka wer miletê Hilêliyê fetisî ji avê, ji xazê, ji kahrebê, ji tişt tişkî wan tune ye. Em fetisîn yanî milet hatî fetisandin bi yek derbê re. Dil bi xwîn bine ez şivanê ew ên qelaş bûm wextê te hat muqabele mer kir. Ez yek ji wan şexsa me. Û em miletaya fetisî mir mir navê wê lê yî rojava ro di lava mirînê. Ro derdikeve heya ew rojî diqedê çavê me û bavê me derdikeve em difetisin em helikînê. Yanî ji wê bê wê çi me bê qey? Wê çi kirinê wê hatinê ne ji bo milet hatinê hatinê dergê me girtin û dest me berdanê. Çi ya ev çi me qey wê çilo bibûyê ji wê bê çi me bê qey? Baş e. Binêre tenê nahêlim we. Dirêî Mihemed ev camêrê ku we dît ji Qamişlo li gel min e. Birayê Dirêî tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê ro be, Xwedê jo razî be. Êvar baş birayê dil Ser çavê min, tu zanî? Xwe şam kirin mêvanê xwe. Min dengê te bihîst, min li vîdeoya te temaşe kir. Li tu kîjan sefha înternetê vedikî ev vîdeoya te tê de belav bûye. Milyona kes li te temaşe kirin, li te gudarî kirin. Ez jî li vê derê Te bi tenê nahêlim. Tê bîra min ez hatime wê Qamişloyê min hûn dîtin. Yanî ez çawa we bi tenê bihêlim? Hele di rojeke wiha nexweş de, bê av mane, bê kehrebe mane, ez jî bi we re me. Çi çi dixwazin? Ka ji min re daxwaza xwe bêje. Ewel şî ez Tê qisûra min efû bike, eştexilî, min got, min nego birayê Dilbixwîn, min got Dilbixwîn te nava xelkê tije xwîn kiriye. Te çi gotibe? Hîç lêborînê nexwaze. Te çi gotiye heqê te ye. Te çi gotibe heqê te ye. Hûn sax bin û ewel şî ne av heye. Ev belkî 15 20 rojê me av tune. Henefiyê me wilo vekirîne li piştê ne henefî vekirîn bi şev bi ro. Welleh em bi şev ra nazên. Em bendî avê ne. Henefiyê me wilo vekirîne nuqta avê tune av nayê. Kahrebê me tune ne. Ev serê pênc şeş meha em bê kahrebe ne. Gaz, gaz heya bi deh hezara bû gaza me nedihat. Ana bûyî bi deh dolara gaza me rokê diri roja didwa a ewilnê a didwa tê. Nan tune. Yanî milet gelekî perîşan bûyî birayê Dilbixwîn. Yanî hêvîk me di we de heye mecalê karekî tişkî ji me re hawak bibe. Yanî em miletê Sûrî, min got miletê Sûrî, miletê Rojava navê wê berê lê ye. Di dibe êvar em dimirin, dibe sibe jî hetanî ku rol me hildê ew roj jî em nizan bê em çawa derbas dikin yanî em rokê derbas dikin rojê yanî ew roja me jî ji şevê reştir e li me. Îca daxwazek me jî heye ku vê pirsgirêkê ji ser Sûrî hilînin ser Rojava. Û xaseten ser Hilêliyê. Hilîliyê birayê Dirêî, birayê Dirêî niha hûn dibêjin Hilîliyê, Hilîliyê li hemû cihê yanî li tenê li Hilîliyê av tune yan jî li taxên din yên Qamişlo jî av tune? Ev ev îro çend ro taxna dijî qut bûbû. Aha. Taxna dijî qut bûbû, zaro derketin dîsakê wek îro derketin ser cehdê û çîk kirin got wa me av berda. Êvara eydê em ser mezel bûn, saet heft got wa av berdan, me got de baş e av berdan baş wê av çêbibe. Em hatin nefsa emeliyê yê. Cê gi nizile bin. Cê nizile bin av xwe berdidê yê. Cê bilind hilêliyê ji xizana hilêliyê pê kev ew xizana avê. Tu derkeve heyanî mezelê hilêliyê te mezel dîtiyê. Belê. Nuqta avê ji wan re nayê û gelek mal hene cê nizile jî av nagê wan a. Û milet gelekî medûm e, milet gelekî perîşan bûye. Yanî ka aneka em jî dixwazin ki yanî ev miletaya piçkî hema bireyhe, tiştê wî metalîbê wî na tiştêk bi cêr bi cî bên, hawak ji me re bibe, ava me berdin eqelşî. Ê ka em çawa bikin ca, ka em em çilo bikin? Baş e. A ez ava ji me got herin wê ava we wayî me berda av. Em hatin nefsa emeliyeyê Niha av av kekê dirêî. Niha xeberek li cem min heye, nûçeyek li cem min heye. Dibêje mesûlekî îdara avê dibêje me mişkile hel kiriye. Problem nemaye, pirsgirêk nemaye. Wê di nava çend saetên bê de av bigihê Qamişlo. Li gor li gor gotina wî. Yanî gerek bû niha hêdî hêdî av ji we re were. Av hatiye nehatiye. Niha. Nuqta avê ji me re nehatiye. Aha. Nuqta avê ji me re nehatiye. Ew kesê ku dibêje, ew kesê dibêje em pirsgirê pirsgirêka avê me çareser kiriye, ew qet'en rastbûn di meseleyê tune ye. Qet'en yanî me ser çavê xwe didin alî û dibê herin wa me av ji wir berda wê av bike pirsgirêka avê nema ewaya qet'en jêr re rastî jêr tune ye. Tune ye. Ana dengên vayê ez diştexilim dengê midarupar derdikeve. Yanî dibê çi tişkî we rast tune ye. Wê de ser çavê xwe bidin alî wê bê herin va me wilo bikin me wilo kirî me wilo kiriyê dê bê tiştik tune yê. Qet serokê beledî, qet reîsê beledî, serokê şaredarî qet nehat hûn nedîtin? Kesik nehatî cem me, hinek esayîş hatin, hinek terafîk hatin. Hatin ew jî yanî men'a me dikirin, me rê girtibû, me seyare sekinand, digot ka rê bidin seyara vera seyara herin. Û ê esayîşê ma wê her û bê wê bê di ewil destê xwe wilo seyara dixistin seyarê elimê dişkenandin. Yaxî min got ez şexsek ji wan im min destê xwe wilo kirî me seyare neşkenandin min got însanê îhtîrama min negire ez jî îhtîrama wî nagirim. Divê îhtîrama mero yanî gava ana însanek îhtîrama miletekî negire wê milet çilo îhtîrama wî însanî bigire. Yanî Ava ava vexwarinê ava vexwarinê hûn çawa peyda dikin? Ava vexwarinê ez şexsê min şexsek tikî tenê. Wellahî ji jêvara eydê dê heya roja îro min çar terdê ava beqîn min tenê çar terd û çar qenîne min tenê şexsê min tikî tenê. Min kirîn min anîn ew ji şexsê min tenê re. Bi çi qasî bû? Ca kanî. Bi çi qasî bû? Her terdekê her terdekê bi 15 hezarê Sûriyê. Gelek. Çar şeş qenîne ne. Gelek e. Biha ye. Biha ye. Ev ji min tenê re yanî. Çar terdê te ev 60 hezar. Û çar qenînê te jî deh ev 70 hezarî şexsê min tenê. Ê me birayê din bixwîn. Bîra min vat hewşê de ye. Ma ev bîraya wê bibe çi? Ez derketime derketina ez derketime ez ne ji bo xwe tenê derketime. Ez ji bo miletekî ez jî derketime. Yanî êşa milet êşa min jî û êşa min jî a milet e. Yanî divê mero divê hayê mero ji hevdû hebe, hayê mero ji miletê mero hebe, hayê miletê mero ji mero hebe. Rast e, rast e. Yanî ev bîraya ana ana Xertûm me di ser Tûrkiya re danî cîrana ji bîra xwe. Li ser Tûrkiya re ew Tûrkiyê me yê gi çar'a danîne. Me me dayî çar pênc cîrana Xertûm me ser ê Em ê bişixulîn heya di çikê nema nagê kesekî. Yanî bera Hilêliyê giş 50 bîrê bîr têd hebe. Hilêliyê çar 5000 mal bêtir têd heye. Ma ew ne karê te ye. Tu tu ji camêriya xwe wî tiştî dikî kekê dirêî. Ew karê beledî ye. Ew karê îdara zatî ye. Karê rêveberî. Ew ne karê welatiyan e ava bîra xwe baş e ji camêriya xwe tu ava bîra xwe didî cîranan. Lê mesele ne malek û du mal û deh mal in. Bajarek hemû bê av ma. Em mecbûrê hev in. Em mecbûrê hev in. Ez şexalîkê bêjim ku tu piçkî bikene. Bêje. Şexalî key divê heşa ket ket heriyê wê kî rajê teriyê? Xwedî wê rajê teriyê. Em jî mecbûrê hev in. Milet îro ketî divê yanî mero alîkariya hevdû bike. Sarîkê wan tên digerin ewela min ji av ji zaşkêr aniyê. Em dikin nakin avê nadin me. Me av ji filan kes re xas ji filan kes re av hatiye. Sarîcê belediyê digerin avê nadin hemû kesî. Û bermîlek zanin bermîlek çi qeşî dadigirin a pênc bermîl bi 50 hezarî, bi 60 hezarî, bi 70 hezarî. Lê maaşek e. Maaşek e. Maaşek e. Kekê Dirê mala te ava her demê bi rastî her demê ji roja ku Rûdaw hatiye avakirin yani ji 2013 ve Rûdaw her demê bi xelkê xwe re ye. Yani Qamişlo dibe, kîjan cihê Kurdistanê dibe. Ez şexsê me, ez şexsê me, ez tim bi miletê xwe re me. Û ez tişkî yanî tişkî xelat em naştexilin bes tişkî ku em diştexilin jî em ji waca nava xwe re yanî nema yanî nema îdare dibe ille em biştexilin yanî divê mirov biştexile. Ê ka em çawa bikin? Gerek e hêvî dikim niha em jî binêr. Em jî bi xwe jî li bendê me ku av bikê we. Yanî em vê meselê bernadin. Ez bang dikim. Gotina xwe tevlî gotina te dikim. Hêvî dikim hel bikin, çareser bikin, soza xwe bi cî bînin. Di vê meha şeşan de ku gelekî germ e, dinya me niha behsa germayê bikin ku pêwîstiya xelkê ji her tiştî bîtir, ji her tiştî bîtir bi av û kehrebê heye. Îcar rêveberiya xweser jî ew ew hikûmet in, ew îdare ne, ew xwedî ne, gerek ew ji we re av û kehrebê peyda bikin. Ma wê kî peyda bike? Birayê Dilbixwîn, ti ti çîkê xwe nabin serî. Ti sozê xwe bi cî nakin, nabin serî. Yanî anaka sed bîr bêtir ev di mentîqa Hilêliyê de yî, di erda Hilêliyê de yî. Û ew avaya ka bi ku didirre? Çima Hilêliyê wê bê av be? Belê. Û ne Hilêliyê tenê jî yanî em ne ji Hilêliyê tenê dixwazin. Em ji cemî'ê beled re avê dixwazin. Cemî'ê milet re. Heqê we ye. Çi Apoçî bin, çi Berzanî bin, çi Ereb bin, çi Mesîhî bin, kî bin em ji gişa dixwazin. Em ne ji xwe tenê dixwazin. Belê. Em derketin ne bi nefsa ruhê xwe tenê re em dixwazin. Hêvî dikim ev derketina we, derketina we tu zerar jê çênebe bibe sebeba wê yekê ku rêveberiya xweser avê ji we re peyda bike, avê bigîne we. Kêfxweş bûm tu bûyî mîvanê me. Em cî bikin ma qem ji riya Xwedê ketine. Mala te ava ku tu bûyî. Meşakilê me hel bibin, ava me bê, kehreba me hebin, nanê me hebin, tiştê me hebin. Ma em hatine ke em em ê herin hilperikim dîwar avê. İnşallah hemû tişt çêbibe. Em talîbê me cî bibin. Mala te ava gelekî spas. Dirêî Mihemed ji Qamişlo. Spasiya we dikim û saeta we xweş û ser çava û ev muqabela ev mêvaniya ku em kirin mêvanê xwe û hêvî kime jî di we de heye ku we wek mesela dibêje hûn yanî çîka me bigihînin milet. Mala we mala te ava. Gelek spas. Saeta we xweş. Xweştir.